Şerê di navbera YPG û DAIŞ'ê de bi dijwarî berdewam dike. Firokên koalîsyonê yanî Yekîtiya Emerîkî û Ewropiyan bombebarandinê xwe pirtir kirin. Do êvarê ji saet yazdehê heta nehê sibê bombebarandina firoka pêk hat. Di bombebarandinê de gelek teqînê mezin çêbû û esîman bi teqîna tanka ronahî bû. Dema firok bombebaran dikin gelê li ber sînor kêfxweşiyê xwe tîne ziman û çepik lê dide. Li gor agahiyên ku Wezîrê Parastina Koban Îsmet Şêxo li ser mobilê da me, êrişê DAIŞ'ê şikestine û li çend ciya DAIŞ'ê paş vexistine. Lê dîsa jî êrişê DAIŞ'ê berdewam e. Wezîrê Parastina Koban Îsmet Şêxo anî ziman ku YPG û kesên ku berxwe didin bi hêz û baweriyek mezin berxwe didin. Gelê me şerê xwe dike û dîlana xwe jî digire. Em bawer in ku em ê serkevin. Saat şu an tam kaç saat? Es regnet wild, deswegen stelle ich mich jetzt nochmal unter, ja? Ich stelle mich mal neben die Geschichte. Ji êvarê de saet 11 heta dest dest bê saet heşt û nîva dehan bombebarana firokên koalîsyonê li ser Kobanî derdora Kobanî berdewam kir. Bi rastî li ber çav e gelek peqandinê mezin pêk tê. Ferhat Mehmedoğlu, Kürsat News, Kobanê. Peki.